Pirsgirêk nî ku îro ku hêjayê ku milet ser bisekine, ku rewşenbîr ser bisekine, bi taybet rewşenbîr ser bisekine, pirsgirêka a zimanê kurdî ye. Zimanê kurdî yê ku destpêkê di di destpêka şoreşa a Rojavayê Kurdistanê de yê ku xewn bû, Yanî ta hina em bêjin sekreterê ehzabê kurdî partiyê kurdî belavokê xwe em bêjin ya jî daxuyaniyê xwe ya jî em bêjin yanî heta tiştê ku di nav xwe de dihundirîn jî bi zimanê ê dagirkera bi zimanê em bêjin çi çi erebî be çi tirkî be çi farisî be ta hina negiyanê yanî wê ruhê ku ya şiaratê ew ku ji di ber de Ku dibêjin ku em tekoşînê dikin, em helwesta min bigin mafê çandî, mafê theqafî, em bêjin mafê siyasî lê ema mixabin mafê ê çandî yê ku destpêka şoreşa Rojavayê Kurdistanê yê ku bal kişand bi saya xwîna şehîda yê ku destpêka dibistanê ê herêmê bûn zimanê kurdî ê mixabin lê ana em bêjin wek hevdîtinê talîn biran bêjin enekesê îro bi rastî helwesta xwe nîşan dide dibêje em ne bi dibistanê zimanê kurdî ne lê çima dibe dema xewna te bû xewna a dayika bû xewna zaroka bû xewna her kesî însanê kurdekî bi rûmet bû lê çima îro te daxuyanê xwe dibêjin ev zimanê kurdî naxwaz bera ziman minhacê dewletê baş e minhacê dewletê got dibêje ê minhac em bêjin Yanî pirsgirêkê minhac çi ye? Pirsgirêkê minhac weke ona em bêjin ew şerê taybetî dijberê ê materyalê ê xweseriya rêveberiya xweseriya demokrat ku çê dibe bi rastî yanî em nikarin êdî veşêrin yanî dê xuyanê dike ku dijberiyek heye ku reşbûnek heye ya materyal. Em bêjin Vîtagors û Thales û madê ilmî evana tu bi çi zimanî bidî temama yanî mesela Zanyariyê nabe ti carên bêjin kurdî be, nabe na malê erebî, nabe malê ê çi zimanî be. Ama ji bo zarokê me, ji bo nifşê nih ku fêrî zimanê xwe bibe, bera îdin xewna a dayika bû, xewna a şehîda bû, xewna ku bi zimanê dayike ku ev meselê materyala ku bi zimanê kurdî de ev hatiye guhertin yanî. Hatiye guhertin çima îdin yanî ev dijberiyê dikin, ev reşbûna dikin, ev di meselê mufewadatê di hevpeyvînê got orta Her du aliya de dixwazin îdin yenî miletê kurdî, partiyê kurdî em bêjin em nabêjin em nabêjin îdî tev demî tenê em nabêjin îdin partiyê girêdayî bi tev demî yan bêjin rêveberiya xweseriya demokrat yan bêjin partiyê dîne jî em nav nav van partiya jî nabêjin lê ema dijberiya wan bi ziman re dijberiya wan bi hebûna wan re bi bedena wan re ziman beden yani ziman hebûne ziman Her tiştî rûmeta însan e. Dema ku em zimanê xwe biçewsînin, dema ku em zimanê ê em dibistanê materyalê ê dijmin te qebûl bike, îdin tu materyalê dijmin qebûl bike, tu îdin tu siyaseta dijmin qebûl dike, îdin tu her tiştî dijmin jî qebûl dike. Min mixabin yanî ev pirsgirêk, pirsgirêka ku ana ser ziman, meselê ziman ku ana wek rewşenbîr Yekîtiya Rewşenbîra jî em jî me helwesta xwe nîşan didin, wek rewşenbîrekî em helwesta xwe nîşan didin, em dibêjin îdîn îdin Ew ê dîrok lanetê bîne. Ke helwesta hevalê me ê ENKS'ê ji milê ziman de û ji milê perwerda ku di dibistanê kurdî de tê dayîn, helwesta wî yê ku menahicê ê nîzam bên vegerandin. Ji xwe yanî tişkir dibêje vî tiştî ev nakeve serê ti kesî de. Ma ev şoreş destpêkê de dest pê kir. Şoreşa hemû milete şoreşa zimanê dest pê ke. Ev qeyse şehîd, ev qeyse xwîn, ev qeyse tekoşîn, ev qeyse şer ji bo ziman bû. Şoreşê dinyê tevî dema dest pê dikin terkîza way herî mezin li ser zimanê wê ye. Şoreşa Rûsî dema dest pê kir û kirî ketibaya jî Berpirsên herî mezin ê ziman çûn cem berpirsê eskerî ê mezin got bihêl em zimanê xwe tekez bikin li welatê xwe ji ber ku em li ser ziman nerekizînin em ê winda bibin. Partî ENKS li xwe vegerin û gi vê hişmendiya xwe bigerînin û bi rastî ji xwe gi zimanê me yê kurdî têr tijîkê di nava mero çênekê û çavê mero danegirê ka wê çi çavê mero û dilê mero dagirê û ji xwe gi mero Gi mero îtîrafê bi xwe neke û bi zimanê xwe neke û bi nasnama xwe neke ji xwe ti kes îtîrafê jî bi mero nake. Ti kes nizanî ne mero heye ne mero tune ye. Îro zimanê me hebûna me ye. Zimanê me nasnama me ye. Îca bi rastî êma wek em gelê Kurd, ez bi navê gelê Kurd ê ê xwedî helwest, ê xwedî ê xwedî behwerî bi doza xwe, bi şoreşa xwe, bi navê wa teva ez dibêjim êma zimanê Kurdî. Jiyana me ye, hebûna me ye, nasnama me ye û zimanê me tertîjîke bi me çê di nava me de çê dike û çavê me de digire û em ti carî zimanê xwe bernadin. Ji alî rewşenbîra de gerek bê xuyanîkirin ji civakê re. Yanî dextê li van ev êgo êgo dixwazin xera bikin, dextê li wan bikin, deryaxînin, bigên wan çawa Dextê gelekî mezin wan kin ku herga van ev biryarê ev ê ku tên şirûtê ku têdîn tecîzî gerek lê li xwe vegerin û û bes behs bikin yanî. Bes dijmin hilqasa kar dike ku xera bike tu jî tu alîkarî tu alîkariyê wî dijminî yî. Çawa çêbibe? Ji bo vê yekê em hêvî ne Taybet ene kes e. Dev jê kiryarên ev ê nekev xizmeta yekirîziya Kurda, dev jê biqere û vegere çawa dev ji ew meslehê xwe nî şexsî partî biqere, dev ji dijmin biqere bê sênga milet vekiriye û heger tu pişta xwe bide milet ticarî nakeve.